Bînarê hêja, temaşevanê qedirgiran û mêvanê me yê rêzdar, ev dem û hemû demê va kêv û xweş be, sihet û qebat bin, hûn ser sera ser çava hatine û xêrhatina va dikim ez û silav û rêz va hemiya re. Bername me ya îro hûn çawa zanin taybet e û Me pêşkêşî sersalê kiriye. Dîsa çend saet û sala 2020 de vê xatirê xwe ji me bixwaze û bibe belgeke dîrokî. Lê sala nû, sala 2023 êdî ber şemîka me sekiniye û hêviya dema xwe ye. Temaşevanê hêja Ez dixwazim wekî ev sala nû yanî sala 2023 jiyana va hê ronayî, germayî, şayî û bextewarî tijî ke. Ez va re xweşbextê dixwazim, aramiyê dixwazim, dilovanî, hezkirin û rehetiya malbetiyê jî dixwazim. Û ez hêvî dikim ku mîleketê parêzger wa ji hemû Tengasî û hemû zehmetiya biparêzin. Temaşevanê hêja îro gelek gelek mêvanê me hene. Mêvanê me rêzdar. Mêvanê me li gel me ne, tevî me ne îro wekî bi gotinê xwe, bi stran û awazê xwe hinekî kêfa we bi xweş kin, beşera we bi xweş kin, germayî û Saxî û silametiyê tine malê we. Yani û tevî we tevî we em sala nû tê pîroz û bimbarek bikin. Niha mêvanê me yê yekemîn eva serokê wê serokê wê Weqfa Nemir Kinyazê Îbragîm be. Ev weq gelek gelek karên baş kiriye bê saleke kin de gelek gelek karên baş kiriye. Lê yek jî ji wana eva vekirina televîzyona Berbank TV ye. Û nema jî ez dixwazim wekî gilê yekemîn ez bidime mêvanê xwe, bidime birêz Wezîrê Wezîrê Kinyaz. Kerema xwe bira rêje me Wezîrê Kinyaz bîne ser ekranê û wekî mêvanê me pîroz û bimbarek bike. Birêz Wezîr hûn bi xêr hatine. Ez sala we sala tê sala nû bimbarek pîroz dikim. Bira saleke xêrê be, bira saleke destanînê be û serkeftinê be bona waqfê bi xwe û wisa jî bi taybet bona we û malbeta we. Dem baş xwişka Leyla û temaşevanê hêja gelek spas dikim kî ez îro bûme mêvanê Bergman TV bernama we. Yê min dixwest berê her tiştî ez dixwazim spasiya xwe hemî xebatkarê Berbang TV re bikim. Bi taybet spasiya rêveberê televîzyonê hunermendê me hêja re Dewrêş Serhedî re ku karekî mezin li ser vê televîzyonê dike. Pêşkêşvanê me yê bernama me kevneşopî me xwişka me Delal Leyla Çilvergûşî we re spasiya xwe dikim. We jî wexta dî nav salê de gelek kar û xebat ji bo wê televîzyonê kir. Mamostê me hêja ya bernama zimanê kurdî Kekê Ebdulezîz ku nayne ku kurdê me, gelê me asî nebin, zimanê xwe bîr nekin. Ew jî kedekî mezin, karekî mezin li ser vê televîzyonê dike. Helbestanê me yên hêja rêzdar dîwana bernama dîwana roman û helbestan Kinyazê Mecîd û Mesûd Birûkî. Ewna jî gelekî karekî mezin dikin. Şêxê me rêzdar bernama Baweriyên Me Şêx Arif Xwişka me yê hêja ya bernama Awaza Pênûs Meyana Hesen we spasiya xwe we giştî xebatkarî dikin. Gelek gelek spas ji bo we re ji bo kedê we ji bo gelê xwe. Ez we ça hêja karê weqfê got ez jî zêde wextê temaşewana negirim çimku mêvanê me pir in, mêvanê giranbaha. Lema jî ez dixwazim bi her kes jî gotinekê xwestineke xwe pîrozbaniya xwe bîne. Wê weqfa me hûn ça zanin em xebata girîng Berbang TV bû li ser platforma înternetê. Ez texmîn dikim ji ber televîzyon gelek televîzyonê me hene ser platforma înternetê hene esa hene. Lê çiqas televîzyonê me pir in ez texmîn dikim ji bo gelê me rind e nayla asîmîlasyon e. Taybet ji bo kurdê me yê Sovyeta berê kî gelek surgunî dîtine û ji zanin 37 salê, 44 salê, 88 salê surgunî dîtiye. Ji bo wî ev televîzyon gelekî baş e. Bila kevneşopiyê me hene, zimanê kurdî hene pir bernameyê baş têne pêşkêşkirin. Min dixwast çend gile jî bo xebata vakfê bikim û zanin ev salekî zêdetir e me vakf amade kiriye. Vakfa Kinyazê Îbrahîm Mîrzoyê Nemir. Xebata wî ya me dehê tebeqê ji Asya Navîn yekemîn li nav Asya Navîn Qazaxistanê bajarê Almatayê me festîvalek kurdî, muzîka kurdî amade kir. Kê derê bû tevlî bûn hunermendê me yê hêja Şivan Perwer amade bû, Dewrêş Serhedî, Serhed Çernawa, Koma Kurdistan, xwişka me yê Gulistan Mamêdova, her wiha dengbêjên navdarê Qazaxistanê jî beşdar bûn. Hetanî 2000 kes li vê konserê civiyan kurdî me. Xêncî wê jî em gelek kar xebatê ser pirtûkê Nemir Kinyazê Îbrahîm dikin kişan çap bûbûn kişan pê re negihand mixabin çap bikin ewa zimanê kurdî ye alfabê çap bûbû alfabê jî hûn zanin yekemîn Asya Navîn de ser tîpên latînî hate çapkirin nivîsandin li Kazaxistanê Almatê ew jî Nemir Kinyazê Îbrahîm Ji bo gelê xwe ku asîmîle nebin zarok zimana bizanin ne tenê zarok ev pirtûkana ji bo gişka lazim e. Kî kurdî dixwaze baş fêrîne ewa ji bona gişkî re lazim e. Xêncî wî jî gelek alîkariya tên zarê bê bav û bê dê ne tenê gelê kurd li Kazaxistanê malê her miletî jî dikin ferq nake Kurd in, Qazax in, Rûs in yanî ji destê me çi tê em alîkariya me digihîje wan a. Berî hefteyekî jî ji bo sersalê me ji bo zaroka sala xelat kir, zarok xelat kirin. Yanî karê me dimeşe ez dixwazim kî 2023 salê de ev kara em berdewam bike, daha zêdetir em ê ji destê me rêveberiya weqfê Xwedê ji wan gişka razî be, gişk karekî mezin dikin. Ça îro serê salê tê, me ça got çend saet mane ji bo sala 2022 ez dixwazim ça min re ketiye ez pîrozbayê ji gelê xwe re bikim. Xwişk û birayê me yên hêja ez li ser navê Weqfa Kinyazê Îbrahîm Mîrzoyev û Komelê Kurdên Kazaxistanê Berbang sersala we hemiyan pîroz dikim. Bila sala nû bibe saleke erênî. Em bi dil û can we û hemî hezkiriyên we re şadî, bextewarî, tenduristî, serkeftin û serfirazî dixwazin. Bila sala 2023 li me hemî xêr bê. Spas dikim sala we pîroz be. Sala nû. Spas gelek. Temaşevanê hêja. Helbet çaxê sal tê dawiya xwe her yek dixwazî bendek be yanî komele be yanî rêxistinek be her tîne yanî sercama vê salê dike yanî dixwaze bêje salê de çi hatiye kirin û çi nehatiye jî kirin yanî dinêre û kirinê xwe û nekirinê xwe û helay zêde yanî hal dide xwe çaxê sala tê de gelek gelek tiştê nû pêş de bên. Nema jî niha mêvanê me yê sereke dinê ewa Serokê Federasyona Kurdên Sovêta Berî Şêx Remezan Saîdov e. Helbet eva jî yanî federasyona gelek giring e û yanî temamiya borcê Kurdê Sovêta berê hildaye ser milê xwe helbet gelek kar jî hatiye kirin û bawer im sala nû de jî wê hê serkeftî bin û hê dîsa gelek kar bê kirin. Kerem ke fermo. Spas xwişka Leylê. Ez jî ça wezîr got ez spasiya xwe hemû xebatkarê televîzyona Berbangê re dibêjim ji bo karê we. We re serkeftin, spasîke mezin ser navê federasyonê we re dibêjim. Ez jî ser navê federasyonê û ser navê xwe ev ê sala nû sala 2023 salê hatiye ber şimîka me sekiniye li we hemiya li hemû gelê Kurd her çar parçeyê Kurdistanê û hemû diasporê Kurda bimbarek û pîroz dikim. Û hemiya re canê sax, serkeftin û bextewarî. Eva 2023 salê wexta em pîrozbayê dibêjin em nikarin nekine bîra xwe 1923 salê eva 100 sal vê salê ve 100 sal temam dibe Peymana Lozanê gelê me welatê me Kurdistan parçe kirin. Em havîtine nava vê sed saliyê de nava zulm û zordariyê. Gelê me ser xwe re gele gelek zulm dît û gelek zor derbas kirin. Gelek serokê serok û rêberê gelê Kurd de daliqand hatine daliqandinê yek wek Şêx Seîd, Seîd Riza, Qazî Mihemed. Me ser xwe re geliyê Zîlan, gelê me ser xwe re geliyê Zîlan, Şengal, Helebce, Kobanî û gelek gînatsîdê din me ser xwe re derbas kirin. Niha jî gînatsîdeke here mezin hatiye ser milê me, eva gînatsîda asîmîlasyonê ye. Miletê me asîmîlasyon dibe. Federasyona me em îsal band dikin hemû gelê Kurd û Kurdê Sovêta berê berxwedan ji ber asîmîlasyonê, berxwedan ji bona asîmîlasyonê em bidin. Çimkî gelê milet bi zîn bi zimîn ve tê xweykirinê. Eger ziman diçe, milet jî diçe. Federasyona me vê karî de gelek kar û xebat dike. Hêçka kek wezîr xeber da ji kar û xebatê berbangê ev hemû ev jî hemû kar û xebatê federasyonê ye. Em mesela eva şoxlêk Almatê dibe yan Bişkekê dibe yan kîjan welatî dibe cê Kurd jiyan dikin Ev Cumhuriyetê Sovyeta berê ev hemû kar û xebatê federasyonê ne, endamê me her derê hene, tev hemû kar û xebata dibin. Em ê dîsa jî rastî jî mesela vê bernameyeke ha kurt a mer nikare hemû plan û programê federasyonê bêje. Gele tişt jî hene mesela me nikare bîne ziman jî hela hê zû ye. Lê bawer kin federasyon nesekiniye kar û xebatê ji bona gel dike û yê bike. Û van nêzîka em ê mizgîniyê baş bigîne gelê xwe de. Ez careke ne dibêjim ev sala nû tê bira bibe sala berxwedana ber asîmîlasyonê. Bira bibe sala pêşdaçûna zimanê gelê Kurd ziman. Ve hemiya re bextewarî canê sax û silametî dixwazim. Bimîn xweşî. Spas birêz Remezan tu zanî te bi hinekî noteke noteke sa bi xemgîn dest pê kir yanî bernama me lê ez bawer im çaxê gelek tiştê notên êrînî jî hene divê ev kir gelek tiştê pozîtîf jî hatine kirinê û dîsa çawa te got divê bê kirin. Sersala we pîroz be. Gelek spas lê ez dîsa dibêjim bernameya me ye îro taybet bona sersalê ye û gelek dengbêjê me jî li vir hazir in. Werin em hinekî kêfa berî berî destpêka sersalê werin em hinekî kêfa milet hinekî xweş kin hinekî beşera wana xweş kin bi stran û awazê xwe ve. Ez ê hêvî bikim çaxê rêzê me eger stranbêjê me hazir in dengbêjê me bira yekî Bîne ser ekranê kerema xwe. Spas gelek. Birêz Hekîm tu bi xêr hatî. Ser çava ser sera hatî. Sersala te pîroz be. Bira serkeftî be lê ez dixwazim pirsekî bidime te. Yanî xalên giring yê sala çûyî de yanî sala borî de boy we. Çi bû yanî hûn dikarin bêjin ev tiştî? Welay Albûmê we çêbûn anê hûn beşdarî gelek gelek yanî konserta bûn yanî konsertê we mezin yanî çi bû bona sala 22 de yanî bona we çi kêfxweşî çêbû? Serî de we silav dikim kesê me temaşe dikin gudar dikin niha va bi taybetî Kurdê me yê Kofkasyayê li herî derê demê dela bela bûne ez bi riya televizyona we sersala wan pîroz dikim û hêvî dikim wê sala 2023 sisiyan bibe sala tenduristiyê û aşitî û xweşiyê û serkeftin ji bo her kesî dixwazim. Zanî biborîne ez tenê tiştekî bêjim. Zanî gelek xweşa min nayê çaxê dibêjin em isan e niha isan in. Em dibêjin Kurdê bêjim Rojava Kurdê Bakur yanî Îranê Kurdê Qowqazê yanî yê Gurcistanê yê em xwedê bikim wekî ev sala nû de em nebêjin Kurdê bir wir em birin Kurdê Kurdistanê yanî Kurd in tenê yanî tiştekî Kurdê Kurdistanê na ji bo ku televizyona we li wir ava bûye û temsîla wan dike zêde bi riya we em ancax silavê xwe dikare ji we re bişînin. Lema jî wekî jî bêm ser pirsa te 2022 wekî em bêjin ne zêde salekî xweş bû ser bi nexweşî koronî korona û gelek tiştên din derbas bû lê me em bêjin hazirî me ser çand û hunerê hebû me ew jî hendekî dereng xistin ji bo ku ber koronayê û ber vê nexweşiya me zêde karê xwe xebatê xwe nekir. Lê hêdî hêdî hene kar û xebatê me ber destan hene haziriya xwe dikin û wê pêşerojê de em ê parve bikin. Serkeftinê van re dixwazim lê niha niha beşera me xweş ke bi kerema xwe yanê tê çi me re bistê îro. Ez stranekî yê em ê ji Radya Erîvanê ji dengbêjê nemir bavê hunermendê Dilovan em stranekî Reşîdê Baso em navê wî wisa car bîra min çû. Em stranekî dengbêjî ji we re pêşkêşî gudarvanê xwe bikin. Axa malê me danîne li zozanê staniya xwe pa devê lê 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 Canê canê. Lê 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 belek yar Aylo mîro şêniyê me danîne li zozanê staniya xwe pa devê lê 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 belek yar Ade dilê xezal korê nemayê De tu rabe wê sibê temaşekê qeyd û zincîrê lê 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 wa girtiya Ade dilê feleka bavê û sisyarê gewro felekekê firgirane Nava 1700 malê hesinyan da lê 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 welgeriya Canê. Axa dena dena be Wezîra dena dena be Ê derdivê derdê la sinya girane bê te nabe sal û zema xirabe de û sizare wê wax pê nabe wê. Maxa malê me danîne li zozanê saniya xopa devê lê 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 devê go lê Weylo mîro şêniyê me danîne li zozanê saniya xopa devê lê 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 devê go lê Aylo mîro divê sermera gitiye evrê reş û tarî lê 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 nabe sayê Ade divê xaza xeberekî xêrê vatana bi gotana bavê û ziyarê gero birdane ji hepsê digere nava koma bira û pisma malê lê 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 wax kêf û şayê. Axa û dema dema be Wezîra dena bena be Ê de divê derdê la sinya girane bê te nabe sal û zema xirabe de û sivzare wê wax pê nabe wê. Belê saet xweş saet xweş Niha straneke hinekî yanî eşq jî eger straneke eşq jî tu me re yanî pêşkêşî temaşewana bikî wê gelek gelek baş be. Sersal e sersal e keko. Stranekî ew ê Hesabeke çaxê nişke yanî straneke hesa bêjin çaxê malê xwe de bira govendê bigirin û bireqisin. Hinekî deng bilind ke kerema xwe cem bala xwe. Mêvan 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 cawa Mêvan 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 can Mêvan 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 can Kerem keçim ya babê Çi mêvanekî bezîze Mêvan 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 can Çi mêvanekî bezîze Kerem keçim ya babê min Saza mêvan dara gude Mêvan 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 can Saza mêvan dara gude Kerem keçim ya babê min Mêvan lê dixe yar dilîze Mêvan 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 can Mêvan lê dixe dost dilîze. Kerem ke şîniya bavê min. Mêvan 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 can Mêvan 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 can Mêvan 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 can Kerem ke şîniya bavê min. Saet xweş, saet xweş. Saet heyf dengê min tune min ê te vegeranda. Mêvan şivanê va berxika mêvan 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 can Mêvan şivanê va berxika Kerem ke şîniya bavê min. Berxik berda dor merxika Mêvan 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 can Berxik berda dor merxika Kerem ke şîniya bavê min. Derd û kulê va keçika Mêvan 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 can Derd û kulê varindika Kerem ke şîniya bavê min. Mêvan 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 can Mêvan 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 can Mêvan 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 can Kerem ke şîniya bavê min. Aferim her bijî. Bira mêvan malê Kurda kêm nebin. Yanî mêvan rizq û bereketê tîne malê. Îsal helbet wê îro gelek gelek mêvan bên û bira ser çava ser sera bên. Spas dîsa carekê mala we ava û sala we jî bibarek pîroz be. Warên em niha gilî bidine Letîfê Hemze. Keko Vadelû Letîfê Hemze li hazir e berdevkê rêvebiriye Weqfa Kinyazê Îbragî Mîrzoyê ve karsaz e. Ew jî îro hazir e û dixwaze temaşevanê me bimbarek pîroz ke. Kerem kerem bikin heta hinekî hûn hêsa bin heta mêvanê me yanî axaftin. Roja we bi xêr, sala we nû bimbarek pîroz be. Hûn bi xêr hatine yanî pîrozbaya we bona temaşevanê me. Kerem kin fermo. Êvar baş gelê me ezîz, êvar baş gelê me xwişk, birê min delal. Ez îro gelekî şa me ji te karim îro vê derê vê televîzyonê we re xeber dim. Me gişkî ez sala nû tê me gişkî pîroz kim mübarek kim. Spas gelek gelek em jî we pîroz dikin bira saleke xêrê be serkeftinê be bona we bona malbeta we bona karê we bona karê we wekî hûn bikaribin yanî piştgiriya milet jî bikin û dikin jî. Spas gelek. Spas, gelek spas. Уважаемые соотечественники, мои дорогие соотечественники, прошедший год для нас, для нашего этноса был очень знаменательным, был очень замечательным. И самое главное, он был очень продуктивным. Мы, как этнос, проживающий в Казахстане, нас очень много. Это очень много на сегодняшний день продвинутых людей, уважаемых людей в этом государстве. Мы не потеряли своей родины, мы не потеряли своего духа, мы не потеряли своей культуры, традиций и обычаев. Мы самые настоящие курды Казахстана. Работая директором фонда научного и культурного наследия Мамуста князь Ибраим, значит, мы с Нового года начинаем реализовывать несколько проектов фонда. Главный из них, то, что мы занимались, и мы начали еще в текущем году, этот проект называется «Поддержка молодежных инициатив». Среди нашей молодежи очень много продвинутых ребят и девчонок. Это будущие и представители творчества, искусства, это художники. У нас есть молодые ребята и девчонки, те, которые сегодня уже выступают, их произведения сегодня демонстрируют на самых высоких мировых площадках. У нас есть продвинутые спортсмены. У нас есть известные предприниматели не только в Казахстане, их имена известны во всем мире. И это все наши молодые, это все наше будущее. Проект фонда, значит, будет помогать им продвинуться. Ну, к сожалению, большому, не каждый имеет возможность сегодня выступить самостоятельно и продвинуть свою идею. Мы взяли на себя такую обязанность и ответственность помочь этим молодым людям. Я считаю, что наше будущее – это наши уже внуки. Мы пришли к тому моменту своей жизни, когда именно на нас, людей нашего поколения, лежит ответственность. А завтра, когда спросят, а кто это и почему это, я думаю, что ответственны будут именно люди нашего поколения. Мы с большой ответственностью взяли на себя эту ношу. Другое. Фонд и идея фонда, она называется так. Это его лозунг. «Мир в добрых руках». В прошлом, уже уходящем году мы провели первый международный фестиваль этнической музыки в Казахстане. Это был очень объемное, очень познавательное и, самое главное, это было очень шикарное мероприятие, которое не оставило равнодушным никого. Не только представителей курдского этноса, а представителей всех этносов, которые проживают в Казахстане. И этот проект, значит, он продолжается. Нам уже начинают поступать заявки от будущих участников в этих номинациях. Это новые имена. Самая главная идея фонда была в том, и когда мы говорили с Мамуста, значит, Даврешем, вот саму идею, значит, передачи Барбанг ТВ, она должна показать новых людей. Она должна дать именно новые имена, а их у нас миллионы. К большому сожалению, что этот проект стал, вот я 12 лет занимаюсь в курдском обществе, работаю в курдском обществе. Но, к большому сожалению, что вот именно такая программа, такой проект начал работать второй год. Мы очень много потеряли, но это не страшно. У нас впереди очень большое будущее. На сегодняшний день только в Казахстане проживает более 40 тысяч молодых людей. Представляете, это сколько? 40 тысяч молодых людей. И я думаю, что то, что сегодня проект фонда начал реализовываться, а его стадия реализации начинается с 1 января. Я думаю, вот мы поэтапно, ежемесячно, ежеквартально будем через вашу передачу показывать этих молодых людей и эти инициативы. А вот nuti. Gelek gelek spas, gelek gelek spas. Ez ê hinekî niha tercüme kim ki yanî birêz Letîfê Hemze yanî dereqa karûbarê vê vaqfê şirove kir. Got çaxê saleke gelek bereket û baş bû, gelek projeyê wana nû hene. Rast e eva du sal e teze dest bikire, lê gelek pêşketin heye û şanazîke mezin e wekî gelek gêncê me, cehalê me tevî wê projeyê wê kar dibin û yanî ne ku navê wana ne ku tenê Qazaxistanê de yanî nav û deng in, lê dervayê Qazaxistanê jî gelek nav û deng in. Yanî cehalê me, yanî gelek şanazîke mezin e çaxê cehalê me tevî vê karê dibin û cehalê me gelek pêş kevin û dibêje ez dikarim bêjim çaxê Kurdê Qazaxistanê rastî jî karekî baş û bereket dikin. Spas gelek birêz Letîf, gelek gelek spas û ez serkeftinê wara dixwazim, serkeftinê û dixwazim ev riya wa daye pêşiya xwe, ev riya wa daye pêşiya xwe rastî jî hûn ê bîne bi vî xebatê, bi vî du salî de wa çi kiriye, hûn ê hêzê de û hê bi xebateke hêz hûn ê bikaribin karê baş bikin. Rastî jî Kurdê Qazaxistanê van salê dawî. Davê em dikarin bêjin çaxê gavê gelek gelek mezin avîtine. Spas dîsa carekî sersala we pîroz be û bi xêr hatin. Sala nû pîroz be. Spas gelek. Roja me bixêr, roja me bixêr û sersala we jî pîroz be. Mêvanê me niha Navdar Depe û stranbêjê me ye û bi xêr hatine ez bawer im. Yanî Bê stran, bê awaz yanî tiştek derbas nabe îlay sersal, îlay sersala me kurdê me jî hez dikin reqasê stranê dengbêjê û ez bawer im na na hûn ê kêfa temaşewana bi xweş kin beşera wana yanî çend stran xwe pêşkêşî me bikin û helbet helbet gotinê wan jî hene bona temaşewanê me. Kerem kin fermo. Xwişka Leyla, serî da silava xwe we re bêjim. Hemû xebatkarê Berbang TV bi dil û can silav dikim. Hemû nîvanê me hevalê me ser malperê ne. Hemûyan bi yek yek silav û rêzê xwe, silav û hurmetê xwe dişînim. Hemû nîvanê me yanê ser Berbang TV me temaşe dikin. Hemûyan bi dil û can silav dikim, xêratina wan dikim. Sala 2022 ser serê te sax be, ser çavê te sax be. Sala 20 yani sala 2022 bi rastî êrişê mezin ser me zêde bûn. Alîkî de jî em kêfxweş in ku yekîtiya me heye. Hevalê me vê karê çandê kurdî dikin, bi rastî bernameyê kurdî çêdikin. Ez rêzdarê wan im. Civaka me zêde zêde Bakurê Kurdistanê asîmîle ye. Asîmîlasyonek pir mezin e. Eger kem milê xwe bidin hev, van kar û xebatana hev re baş bimeşînin wê pêşa roje pîşa yani riya me jî ronî ye. Ez dîsanê bêjim sêrî da qetlîamak Parîsê hat kirinê hemû şehîdê Kurdistanê bejna xwe ber wan ditevînim şehîd namirin malbata wan re sersaxiye yek çûne ser dilovaniya xwe yek birîndarin jî derbazî bê Hêviya min ew e rokê zû xaş dûn, car din cem e cihê xwe digirin, em vî kar û barî hev re dimeşînin. Bangabaziya min 2023yan hemû temaşevanê me ser malperê me temaşe dikin. Em bêjin 2022 derbas bû kevin swe kevin 23yan jî îşev şev kevin 23yan sala 2023yan hêviya min ew e konferensek netewî çêbûye. Hemû Kurdistanî dûin yek dengê xwe û destê xwe û milê xwe didin hev konferensek netewî çêdibe Kurdistanek azad derkeve holê va hêvîke yani hêviya min e vî aliyê jî ez bim hemû temaşevanê me ser malperê jî me temaşe dikin sala 2023yan ya hemûyan pîroz e salek aramî aştî azadî ve serkeftinê bo gelê me dixwazim. Hemû gelê me me temaşe dike dubare carek din ser navê xwe hemûyan bi dil û can silav dikim. Spas gelek mala we ava her bijî. Helbet hêvî hêvî namire helbet û ev karê we got çax em konferanseke mezin derbas kin yanî ev kar dest pê bê zanî vira Ewropayê her cih ev karê em dikin ber bi vî tiştî diçe çaxê rastî jî em bibin yek. Em rastî jî bibine. Eger em nebine yek yanî hêvî ye eva û ez bawer im çaxê hêviya me jî geş e. Hêviya ber bi me geş e û ronayî dide. Vê ronayî jî bide. Spas gelek Eger eger ki xwişka Leyla em nebin yek em mîna mamoste Cigerxûn got em terin yek bi yek ama hêviya min ew e hêviya min ew e em duin yek yekîtiya me konferensek netewî bangawaziyê xweş Mîna hemû cîhanê dewletê din Kurd jî azad dibin, azadiya xwe bi çand û hunera xwe, bi deng û rengê xwe her alîkî de azad dimeşin. Yani Amîn. Rastî Amîn. Amîn. Yani ne wade ye. Mamoste wade ye em bibin yek. Îdî em çiqas sal e. Spas gelek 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 spas. Keko dîsa gotinê te tê çi bikî me re çi stranê bêjî yanê çi bêjî keko he straneke xat hinekî dîsa dibêjim sersal e îro kêf û eşq gerekê be û yani şîn û şahî birê hevin keko can gelek tiştê erê mixabin isane çêbiye lê em gerekê yani hêviya xwe jî inda nekin. Nema jî em gerekê bistirin, bêjin û bimeşin. Rast e her tişt şihî jî şênatî jî her tiştik boy me insanan e em roke tên dunê mixabê roke ji terin ne demek tên dunê tayxarekanin bînin ne ji demek herin tayxara bûn me ra mêrovatîk rind çand û huner wî pêşa rojê kar û xebat lazim in wê jî eger em milexa bidin hev bi rastî gelkê berpêş terin ez carek din xebatkarê Berbang TV bi dil û can silav dikim serkeftinê wan re dixwazim bi deng û rengê rind bi çand û hunera rind bûy pêşa rojê jî hêviya min ew e ser dikevin. Her bijî. Ez stranek dengbêjî serî da bêjim dema min pir zêde tune ez di wê re jî du stranê di bixwînim ez eger destûrê didin se ez ge her Ser çava kerem kir. Em bêjin dengbêjê nemir stranek dengbêjê ez wer diyarî we bikim serî da. Strana Amedê Bêrtî dengbêjê me nemir. Ax le le werî le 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 werî le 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 werî le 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 Makuma dile rezile le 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 tezelandı. Were zeryet tona lavkem şirini Xanım ey tana berxem şirini Here takma darlare deste lavkeme gerezi velate ejerini Here zerye şıbıkem titana deşta muşen ermi kurme berxem naşkini Here xalya meserevi beri cameri Ser dil kira dilan lo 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 nehelim ya. Ah le le weri le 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 weri le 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 weri le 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 Tevezeland me ah le ya Were zeryem son xarina çim zozanan Şibu şevina lo lo wan şivanan Xanımım son xarina çim zozanan Şibu şevina lo lo wan şivanan Here to bedarım serbejna ten bızra bala xanadım şunu şure taxizu bukan Nana vele xemla beribane Here xalyam serevi meri cameri Ser sozo xemla ker yari yar yar Ah le le weri le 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 weri le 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 weri le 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 Makuma dile rezile le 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 tezelandı. Dengî dinê be, dengî dinê be eko. Spas dikim xwişka delal. Ez na jî stranek disa me albûma xwe de xandiye diyarî we bikim. Kerem ke. Ferman. Spas dikim. Deng rind e werne xwişka Leyla. Herî deng baş tê, deng baş bilind xweş e. Welatêm zerîne day welatêm zerîne Kurdistan şîrîne day Kurdistan şîrîne Tev xono birîne day tev xono birîne Kurdistan şîrîne day Kurdistan şîrîne Tev xono birîne day tev xono birîne Kurdistan şîrîne day Kurdistan şîrîne Dixona keço xortan hatiye avdanê Kulîlka azadiye derketiye meydanê Navê we tê gotinê cîhanê her derê Kurdistan şîrîn e day Kurdistan şîrîn e Navê we tê gotinê cîhanê her derê Kurdistan şîrîn e day Kurdistan şîrîn e. Bi dengo bi gazine bilenge neyaran Zaroke me kuştin day bi bomban teyaran Canê xwe feda kirina xwe kevr û daran Kurdistan şîrîn e day Kurdistan şîrîn e Canê xwe feda kirina xwe kevr û daran Kurdistan şîrîn e day Kurdistan şîrîn e Canê xwe feda kirina xwe kevr û daran Kurdistan şîrîn e bala Leyla Kurdistan şîrîn e Saet xweş saet xweş dengî dinê be. Spas gelek çaxê hûn tevî bername bûn îro gelek gelek spas û amade dîtin hatin. Destûra we heye yek du diyê din ya jî Yekî jî yekê jî bêjin keko ey beşê mêvan ey yekê jî kerema xwe. Eger hûn lez nekevin hûn dikarin dîsa bimînin paşê dîsa bêjin eger eger Xwişka Leyla mixabe karê min heye hani bo ye Deme re yekî jî pêşkêşî me bike û mêvanin serê de nema yekî jî pêşkêşî me bike. Ez bi strane serî de diyarî we û hemû temaşevanê me ser malperê me gudar dikin diyarî wan dikim. Spas gelek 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 spas mala we ava. Bülbül ser şaxê çi xweş dixonê Deşt û helbestan. Ser dimeşînê Bilbil ser şaxê çi xweş dixwinê Dest û helbestan ser diweşînê Dilê bilbilê kulo birîne Dilê bilbilê kulo birîne Wek min hêjare kezeb dixwinê Wek min hêjare kezeb dixwinê Bilbilo lo koçera bilbilo Bilbilo lo xerîba bilbilo Bilbilo lo makuma bilbilo Bilbilo lo koçera bilbilo Bilbilo lo xerîba bilbilo Bilbilo lo makuma bilbilo Helbesta bilbil çiqa ji dil tê Ax û nalîne ji cîgerê tê Helbesta bilbil çiqa ji dil tê Ax û nalîne ji cîgerê tê Ev jî wekî min li zora wî tê Ev jî wekî min li zora wî tê Hêlîn xirebo xûn ji başkan tê Hêlîn xirebo xûn ji başkan tê Bilbilo lo koçera bilbilo Bilbilo lo xerîba bilbilo Bilbilo lo makuma bilbilo Bilbilo lo koçera bilbilo Bilbilo lo xerîba bilbilo Bilbilo lo makuma bilbilo Wek me xwiniye koçer û jane ji ber xirebo hêlîn û ware Wek me xwiniye koçer û jane ji ber xirebo hêlîn û ware Bepûke maye dilê biçare Bepûke maye dilê biçare Şunaristiye û me xelware Şunaristiye û me xelware Bilbilo lo koçera bilbilo Bilbilo lo xerîba bilbilo Bilbilo lo makuma bilbilo Bilbilo lo koçera bilbilo Bilbilo lo xerîba bilbilo Bilbilo lo makuma bilbilo Bilbilo lo koçera bilbilo Bilbilo lo xerîba bilbilo Bilbilo lo mina me bêkesa bilbilo Bimbarek pîroz be, bira saleke serkevtî be bona we û bona malbeta we, bona temamiya Kurd û Kurdistanê û spasdar im wekî hûn bûne mêvanê bernama me. Gelek gelek spas. Xwedê oxira we re be jî eger hûn lez in Xwedê oxira we re be, be serxêrê be, oxira we jî serxêrê be. Ez jî zor spas dikim kar û barê we re, bejna xwe ber vî kar û barê we ditevînim, kar û barkî pîroz e, we re ji serkeftinê dixwazim. Bi rastî nav û dengê we, nav û dengê xebatkarê Berbang TV hemû cîhanê gudar dikin. Çi dengî, çi rengî ew ku jî yanî bernameyê xaş çê dike, nav û deng e. Ez serkeftinê hemû xebatkarê Berbang TV re dixwazim we hemûyan carek din dubare bi dil û can silav dikim. Bimînin xêr û xweşiyê. Carek din sersala we hemûyan. Pîroz be sala 2023yan salek aramî û aştî azadî ji bo gelê me dixwazim. Zor zor spas. Spas spas bona wê xwestinê wayê germ û xweş û gelek ez ez sor bûm jî te heqa got ez êdî sor bûm jî keko can spas gelek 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 spas. Xwedê û xirava re be jî niha mêvanê sirê de mêvanê me gelek mêvanê me yê din hene dîsa texmîna min niha parlamentarê Gurcistanê dewleta Gurcistanê bira Îskoyê Dasinî hazir e û ev ê niha bibe mêvanê me. Kerem Kurdî. Her parlamenterê me jî hazirî yek yê welatê Gurcistanê dewleta Gurcistanê yek jî ji Qazaxistanê parlamenterê Qazaxistanê lê niha Îskoyê Dasinî hazir e. Ez zanim Îsko niha gelek gelek dûr e ji mala xwe gelek gelek dûr e. Gelek cîkî germ û xweş e jî bira Xwedê riya wî rast ke çi nê daye pêşiya xwe bira Xwedê bîne serî lê dîsa dîsa wade dît îro hazir e wekî temaşevanê me vê sersalê pîroz bike. Birêz Îsko tu bi xêr hatî bi ser çava ser sera hatî sersala te pîroz pîroz be. Gelek gelek salên isa xweş û baş bibînî û karê te te de jî te re serkeftinê dixwazim. Ev karê tu dikî bona miletê me bona miletê yanî bona Gurcistanê yanî Kurdê Gurcistanê rastî jî bêhempe ye. Yanî tiştek bê tevbûna Îsko bi alîkariya bi piştgiriya ne kal bi piştgiriya bi piştgiriyeke mezin derbas nabe. Ez gelek dirêj nakim ez hêviya pîrozbaya te me birêz Îsko kerem ke. Êvara we xêr ya pêşî ye. Pêşdeçûyînê baş we re dixwazim. Ez dibînim stûdyoya we de wekîlê birê min e jî. Dixwazim sala teze tê bira bimbarek û pîroz be. Bona pêşiya pêşiyê temeşewanê we, miletê me, kê ku rastî bona miletê xwe çi dikare dike. Bera dixwazim belkî hûn bigihîjine derecê baş, ew nêtmeremê baş çi hene bira gişt bêne serî. Sala 2022 rastî saleke giran bû. Bona miletê me kê kî derê hebûn hemû dewleta me bihîşt halê miletê me kî derê dimîne edlayê de nîbû. Ya pêşiyê bira rastî miletê me bigihîje nêta xwe belkî bikaribe êdî ciyê xwe bibîne belkî ev şer dav wan dewleta kî derê ku miletê me dimînin bira bisekinin. Ez şame bona Kurdê me yê Kazaxistanê gelek tiştê baş dibihîm bona we gişka. Vera û te re wekî li birêm pêşdeçûyînê baş dixwazim Leylê bigihîjne hemû mirazan çimkî hûn rastî şixulekî baş dikin û televîzyona her sal aha derbas dike her sal bona sala teze na. Hûn rastî şixulekî baş dikin û ewa şixulê xwe çiqa dikarin hûn dirêj kin. Em jî helbet çiqa dikarin em ê kêleka we bisekinin. Û pêşiya pêşiye helbet ez miletê xwe kê ku Gurcistanê de dimînin wana re dixwazim belkî zêde em hev fehm bikin, belkî zêde em hev hez kin, belkî em bikaribin Pirsê miletê xwe ber bi başiyê bibin. A ev e çi ku ez dixwazim bêjim bona me. Hergî tiştek pirsek heye ez hazir im cewabê we bidim. Na îro pirsê kar û bar nadime va ez zanim çaxê karê barê eyan e yanê milet divîne jî Haqasî îro yanî bernameke taybet e ya sersalê ye me dixwest çaxê milet yanî bê parlamenterî xwe derbas nabe zanî gerekê wekîlê miletê me gerekê milet pîroz kin û temaşevan jî pîroz kin. Hûva niha. Spas gelek birêz Îsko dîsa dîsa dibêjim dîsa carekî sersala ve pîroz be. Serkeftinê we re dixwazim te re malbeta te re yanê yê dorberê te re helbet wisa ne çaxê malbetê de yanê kêfxweşî tune be yanî welat jî wisa kêfxweşî çênabe gerekê pêşê malbetê de eva azayî hebe eva tenduristî hebe malbetî germayî hebe vê her ca jî hebe nema jî ez evî cara yekemîn ez van tişta dixwazim û niha yanê birêz Wekîlê Huseyîn jî ev jî parlamenterê Qazaxistanê ye vir hazir e her xortê me yê gênc û cahal yanê pêşeroj pêşeroj ya wa ye. Rastî jî pêşeroj ya wa ye û gelek karê mezin dikarin bikin. Birêz Wekîl hûn bi xêr hatine. Ez gelek kêfxweş im îro hûn stûdyo me de ne. Em hev nas nakin wisa nêzîk lê ez gelek kêfxweş im gelek bîstiye dereqa wa dereqa kar û barê wa. Spas wekî hûn îro we vat ez zanim vatê xwe we hîştiye hûn îro tevî bername me dibin. Gelek gelek spas. Ez hêviya pîrozbaya wa me kerem kin. Gelek spas Hacî Şam. Em dengê min rind tê? Belê belê dengê we baş tê. Wale ez gelekî şama we gişkî bînim birayê xwe Îsko Daçinê. Ya yekî ez sersala we ku nû teze binbar û pîroz dikim. Canê sax û bextewariyê dixwazim. Serkeftinê dixwazim rastî jî ku ew sala nû 2023 salê ku tê Her malokê malê da dengê zara, kenê zara werê, timê tenê bextewariyê hevhezkirinê, hurmet, canê sax, mezinê xwe û emr dirêj dixwazim rastê jî ew opota wana ku me eva nivî dikin pêşdaçûna xem dûz dikin. Kurdê Kazaxistanê gelekî baş rastê jî dijîn. Yekîtî heye. Dewleteke gelekî baş e. Her mafê me deme em pêşdaçûna xwe çêdikin û dêrin zimanê xwe jî me bîr nekiriye. Em gelekî kêfxweş in. Ez dixwazim hevhezkirinek heve, hurmet heve, sala ku tê em giş bextewar bin, ew nêtê me ku hene giş bênê sêrî. Çi em dixwazin Xwedê bira we bide me de. Yekîtî, birakî, qewmkî, lêzimkî. Ez gelek kêfxweş im. Şama we bibînim stûdya we de jî. Spas gelek gerek em bixwazin çaxê Xwedê jî bide me gerek em bixwazin yanî eva ez birêz Wakîl ez dibînim wê serokê Yekitiya Kurdên Qazaxistanê ye berbang wê rexte rûnişte û xwe veşartiye lê dikare ev jî tevî Na em yê gilî jî bin Apê Eîz Eîzê Ziya Erê Ezîzê Ziyo Bedirxanî Qazaxistanê bimbarekiya xwe bide miletê me Bejna we. Me spas gelek. Êvar Bi baş. xêr hatî birêz Ezîz. Yani em sersala te pîroz be. Ev ez çi dixwazim bêjim îro em sala 20 derbas dikin sala nû tê hemû Kurd e berê digotin çar parçe Kurdistanê nika hemû derê Kurd e ne. Hemû dünyayê kê derê bêjî Kurd ez ne Kurdan hemû milletî ez sala wan bimbarek pîroz dikim saxî silametiyê bextewariyê gişkan ra dixwazim isancê millete me millete me re çi lazim e tek yekîtî heve. Yekîtî heve, femdarî heve, Xwedê bira êqil Kurdan de sala tê sala bext û mirazan be, bira azadiyê Kurdan de, bira welata me aza we, heme millet kî tengasiyê de Xwedê ar bike, nav da cê me Kurdan, pêşiya pêşîn Her ne kes her dînî ez her her çik dîn dunê de ez giçan hez dikim lê tişteke em pêşiya pêşiyê ewa Ezîz Biroyan hew yê Moskvê dima Temûre Lêşo bireway ew Ermanistanê dima xuşka wan çû rema xwedê wayî gilîkî baş go go Şöyle milletiye fêza şöyle dînê. Sağ bin, selamet bin, esa jî ez dixwazim hemû Kurdan ez nikarim bêjim hemû milletî sal bimbarek pîroz be. Kazaxistanê Kurd gelekî baş dijîn bira Xwedê isan bike her derê hetanî. Welata me tune we. Em me tiştekî me tune. Çi bê dunê bira te we heta welat tune we em ê bêxweyî bêxudan in. Ez dixwazim sax Silametî her kurdekî, her manekî bira tek şayî Xwedê bide, disa jî Xwedê welat aza bike, bira kurd jê şa bin. Hezar dest Mala wa wara serketinê dixwazim waha xwest go Kazastan nisa xweş e em bar nekin îsko neçin Kurdistanekî wira çê nekin ha tu çi difikirî? Kazakistan bibaxşînim deqekî. Rastî jî Kazaxistan baş e. Gudariya min ser wana pir e û ez dibînim çi ewana baş kar dikin. Ez loma jî pêş de çûyînê baş we re dixwazim û zêde zêde miletê me kê kî derê hene bira zêde wana binêrin. Û ez dîsa tiştekî dixwazim Leylê xwişka me ez dixwazim bira tîwa 2023 de mecal Em gişt bibînin em gere carekî rastî rastatinekî çêkin. Kongreyeke mezin bêje hazir im kêleka we bisekinim. Ne ku ça mêvan. Lê em xwe xwe organîzasî bikin. Her jî tiştek. Texmîna em Kurdên Kazakistanê bira bikin. Kazakistanê em kongrê jê çi dibe jê em derbas kin tevayî ser sera ser çavan ez ve dipê. Tu xwe zanî em mêvanan Kurd milet heze. Em zanin. Ça birayê we ez hazir im kêleka we bisekinim. Saet be. Gelek gelek. Birêz Birêz Wakîl û Birêz Ezîz binê eva ev peyem bona we dişînin çaxê hûn wira karê xwe bikin dê evî kongreyê derbas kin em ê jî tev bin yanî bi dil û can bi dil û can em ê jî tev bin peyem heye. Zanî çane sala 21 20 dan gelekî Kurd e me Kazaxistanê re çetin bû. Rama Xwedê lê ve Nadîr Karîmî çû Rama Xwedê Kinyazî dile me de wana ne wextê hetanî em sax in wana bîra me de ne. Sax bin silamet bin Rama Xwedê yûra nebî be birakî hêja û Kurdekî Welathez, welathez, rema Xwedê gişkan be. Amîn amîn. Kî çûye esa saxe bo mileta gilîkî me yî baş e duê mar hala meriyan qurbana sere meriyan be. Sere meriyan jî qurbana welate meriyan be. Aferim her bijî birêz Ezîz spas gelek dîsa carekî sersala we pîroz be we re serkeftinê dixwazim û saet qewet baş dixwazim spas gelek. Spas spas. Serçav. Erê. Spas silav û rêzê baş. Birê Ayşe bizivirîne kamêra xwe Ayşe başe çaxê em te baş bibînin Felix kurê min tu bi xêr hatî. Ser çava hinekî daxe em em te baş nabînin hinekî ev xwe de a a Aysa baş e. Baş e. Felixê Azad ez bêjim çaxê eva xortekî me gelek gênc e 21 salî 22 salî tune ne. Lê gelek Gelek huner û çanda me hez dike, xwe xwe jî hîn dibe û stranbêje dibêje wan strana xwe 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 hîn dibe. Xwe xwe yanî goyê wî hema ji radyoya Yêrêvanê hildide wan strana û û xwe xwe jî distirî. Hezkirina wî, hêza wî ber bi wî çanda me û folklora me pir e û gênc e jî û ez dixwazim çaxê gêncê me yanî Aysa Yanî gudariya Felix bikin û ji çanda xwe û kultura xwe dûr nekevin. Yanî eva hîmê kultura me ye, eva hîmê çanda me ye. Erge te ev hîm zanin û ez zanî çi ecêb mayî dibînim çaxê Felix gelek stranê zelûlî dibêje, stranê mêranî dibêje. Yanî eva eva ne her yek dikarin wan strana bêjin. Lê mêla xwe daye ser wan strana. Felix kurê min tu çi dixwazî? Tu dixwazî temaşevanê me pîroz kî û bi çi stranê te bêjî weke di sê strana? Belê ewel ez programa we bimbarek pîroz dikim. Spas gelek. We. Zav razî me sala programê me gazî serê programê kir. Disa jî sala teze tê bira sala xêr û xweşiyê be, sala azadiyê be. Amîn amîn. Şey, Aqa bira tişt salek xweşbextî. bêje tê çi stranê me re bêjî? Ez ê straneke radî Yêrêwanê bêjim. Ser çava kerem ke. Ah were la la were la la were la la were naye Ah were le le were le le were naye Were kanyê gundê me le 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 wê bijêre Îxobanê gundê me le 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 wê bijêre Herê min go bejnanî gora hesa Spîndara lê lê were lê lê nabajêre Herê min go bejnanî gora hesa Spîndara lê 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 nabajêre De gulê tê bikevî mala pê Hesen Siyarê dilkû Ah hetanî wez meremê Xwedê çûme welatê xerîbê hatim Were destê nîgara hesa girtin dane mîne Ah were la la were la la were nayê Bê were lê lê were la la bile nayê Hetanî wez meremê Xwedê saxir û bara vê dinyayê Ayda kula nîgara hesa te car te car te lê wê Ax wê spê nîgara hesa wê spê derket Kubar kubar lê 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 xwe bi bar kir De jêrê xwe hilda kanya şêxa dîna avî sar kir Hayde min got jêrê xwe hilda kanya derê mala şêxa dîna avî sar kir De gulê tê bikevî mala bê Hesen Siyarê dilkûvê Bê hetanî wez meremê xwe tê çûme welatê xerîbê hatim Wele destê nîgara hesa girtin dane mîrê Bê were la la were la la were nayê Bê were lê lê were la la bile nayê Hetanî wez meremê xwe tê sabir û bara wê dinyayê Ayde gula nîgara hesa te car te car te lê wê me dernayê Ew ji temeşonî me re. Spas gelek sihet xweş. Eva strana kê bû Felix? Radyo Yêrêvanê me bîstiye. Ya Radyo Yêrêvanê be. Lê ez zanim çaxê tu gelek mêle te ser stranê mêranî ne ne? Yanî stranê mêranî dibêjî. Lê texmîna min stranê yanî sa dengbêjî jî yanî yanî şayê jî dibêjî erê. Dikarî yekê şayê jî bibêjî erê. Xwezila wesîlek biyamam lê lê lo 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 Xwezila wez biskek biyamam lê lê do mamê xulamê Bizi biskê be rana lê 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 lo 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 Têle têle bezena la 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 me Xwezila ez dêlek biyamam le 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 la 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 Xwezila ez dêlek biyamam le le xela me Têle têle kare ka le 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 la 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 Beze bezge berana le le la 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 me Azeri bexaye Cazeri bexaye Em yeken Mire hay mire hay mire men Ha çelenge çeleng Can çelenge çeleng Gereden şuşe dor merecan Azerî bexayê heme codin Mîre hay mîre hay mîrê me Baxir bostan çîçekin Ha çelenge çeleng can çelenge çeleng Gereden şuşe dor merecan Saet xweş. Felix yanî tu çaxê dema te de govenda de çaxê tu van strana divêjî qet te vedigerînin yanî lavikê gund vedigerînin. Erê çax divêjin. Baş saeta te xweş ez te re pêşketinê dixwazim ez zanim çaxê yanî çend sala de divekî nav û dengê te helay helay bê belakine ne ku tenê gundê Avşênê de vê helay yanî van dor berê Ermenistanê de û mirovê te nas ke yanî miletê te nas ke. Straneke mêranî jî ca me re bêje û paşê em xatirê xwe hev bixwazin. Were doma, were doma, were doma, were doma, were doma. Êrê dînê gulê serê doma ma me dirêje losdî da devê cere. Î berfêkê barê çayê banê lege zêd wê gurke li ser gere. Î mereza dilêm emrê minî sebra min doma. Yê domam canê divê sêvî kula dilê min a la ser car sêvî Te te were vê sibê derê mala bavê Omerêvî Wele zate soxakim no nanî ber xakara no heval cêvî Were doma were doma were doma were doma Mereza minî emrê minî sebra min doma. Dîdomam canê te wê biçî welatek welatê xerîbê lo min bîneke Hîgere lawko te wê diçî welatek welatê xerîbê lo min bîneke Emrêm gede lawko nawa dijmina şaneke Ku wele bextê te me tu ya min î weziya te me Were doma were doma were doma were doma were doma Me reza min î emra min î sebra min doma Hî domam canê te wê diçî welatê xerîbê Emrêm gede lawko nawa dijmina şaneke Lo bextê te me weziya te me tu ya min î Were dama were dama were dama Me reza min î emrê min î sebra min dama. Her bijî Fêlîs kurê min ez te re oxira xêrê dixwazim te û stranê te re şiketinê dixwazim û gelek spas çaxê te îro tevî bernama me bû û te evî karê xwe dirêj ket zanî baş e hînî van strana be çax ev stranê me em danevin eva kevneşopî me ne evna eva dîroka me ye gelek gelek spas û ser sala te jî pîroz be ya te ya malbata te ji ketinê ya baş te re dixwazim spas Ya we jî ya temaşa me. Spas gelek spas. Mêvanê me yê serê eva mamosta Ezîzê Gerdenzerî ye. Birêz Ezîz tu bi xêr hatî ser çava ser sera hatî rewşenbîr, nivîskar, sersala te pîroz be. Tenduristiya ya yekemîn ez te re tenduristiya baş dixwazim. Sala ev sala hanê bîzdida hinekî saleke giran bû bona te ku lê şikir Xwedê şikir Xwedê her tişt baş e lê ez evî jî bêjim çaxê bi tevî vê giraniyê tiştekî gelek xweşik jî çêbû vê germê ez zanim pirtûka te pirtûkeke te ye nû derket bû yani eva jî eva jî kêfxweşîk e ev mamoste ez va pîroz dikim Ez va pîroz dikim bi neşirkirina vê pirtûkê jî û sersalê jî tenduristîke baş, sihet qewatê û pêş û dîsa serkeftinê dixwazim. Zahmet be xwişka min. Dixwazim temaşevanê me re bêjim kerem bike ku pîrozbahiya wa. Ez êvara temaşevanê wan êvar êvar xêrî ez dixwazim me temaşanê werin. Spas. Jê ez êvar xêriyê me hemû xizmetkarê var Berbank TV Ser silav kim hemû xwişkbirê me dost xêrxwazê me û sala nû sala ser sala 2020 ez hemûşkan pîroz dikim. Sajê ez pîroz dikim sersala Kurdistaniyan gişkê, gelê Kurdistanê gişkê. Seraserê her çar parçeyê Kurdistanê. Wisa jî bi taybet ez dixwazim pîroz kim sala civaka me civaka me ya Kurd ya Qazaxistanê. Ez Qazaxistanê de 11 sala wek xîrûr xebitîm bajarê Çimkendê de. Min ber çava dît mêvan hizya wan, mêraniya wan, dengbêjiya wan her tişt hilbet cihê xwe dabû. Gelekê ez ji wana razî bûm. Ez wan gişka weka silavê xwe dişînim ew dikim. We got dereqa pirtûka min e vê paşaxtî wekî derketiye navê pirtûkê ez dikarim nîşan kim ser. Erê erê yani vir da bîne vir da hinek bîne hinek xîrûrg navê pirtûkê xîrûrg. Pirtûka xîrûrg e erê. Xîrûrg ez xîrûrg xebitîm 11 sala Qazaxistanê de û bira boyar Bûyer gişk nû nîvê zaf nîvê zaf bûyer derbas dibin Qazaxistanê de. Ne tenê ez dereqa xebata xîrurga ya çetin ya zehmet qise dikim. Isa jî dereqa Kurdê me yê Qazaxistanê dereqa kultura wan de dereqa pêşketina wan de Saat xoş. Tiştê baş erê. Roja îroyî roja îroyî ne. Helbet ciyê sê hevalê min tê tê kevşê. Wê wê timê bê kevşê de heta ya saxim. Hevalê min ya çav birê min mezin Nadir Nadîro Nadirê Kerem Nadîro gelekî camerekî qenc, rewşenbîrekî hêja. Ewî ça dibêjin şkoleke unîversîteteke Kurdî bi derê teşkil kir. Dora dora wî gele camerê baş civiyan û ez bêjim wekî pêşketina Kurdê Qazaxistanê Dipa ew hereket ê Nadirê Kerem Nadirê bû. Esa jê hereketê Kinyaz bû. Kinyaz em Kinyaz me hevaltî kiriye, ez Kinyaz me komela xwendkaran da ya komela Kurdî ya xwendkaran da me ew serokê komelê bû ez jî cîgirê wî bûm. Me û derê xebat kiriye. Cê Kinyaz tê kevşê Kinyaz İbrahim Dirsoy. Say jê xarzê min xarzê min delal Yura Nabiyev. Jê jî gelek tê kevşê ez gelek Bira reme wan be, bira sala sala wan jî pîroz be. Sala wan jî pîroz be. Amîn amîn amîn. Xwişka min ez dixwazim Edlayê dinê de Edlayî hebe hem dinê de hem jî her ocaxekê de her malekê de Edlayê dixwazim. Ez dixwazim wekî sala xêr xweşiyê be, sala bereketê be. Miletê me gelek tengasê dîte, gelek talî dîte. Xwedê bike vir hada talî tengasê nevîne. Vira wisa pêş keve ça civaka me ya Qazaxistanê. Wextekî civaka me ya Ermenistanê gelekî pêş pêş bû. Vereqa bûbû merkeza kulturê, çandê ya ya rojnamevaniyê ew ên heta Qazaxistanê de ew ew Dinê dore dinê dore mamosta dinê dore esan. Gelek şan em hefs em hefsê nakin em hefsê nakin em şad em şad ki birayê me yê Qazaxistanê hev re tifaqin û ji xwe re gelekî baş pêş de dibin. Cihal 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 dest davêjin cihala cihala jî pêş de dikişînin. Wekî ewana jî hîmê ça dibêjin siyasetê bin, hîmê ram û rojtanê bin, hîmê gelek tişta wekî cihalê me jî hîn bin. Spas keko can gelek gelek spas. Xatirê we. Xatirê spas gelek wekî hûn tevî we wadedî ku tevî bernameyê bûn. Gelek spas wara dîsa sersala we pîroz be wara tenduristîke baş dixwazim. Û dîsa ez zanim gelek nivîsarê we hene çaxê bêne çapkirinê û xwendevanê me şa bike wan kitêban. Xatirê we. Şa bine xweş. Dîsa hunermend Hekîmê îro tevî me ye. Ça tê koşê em te îro bernadin tu gelekî me re strana bêjî û beşera me dîsa xweş kî. Kerem ke. Tê niha çiva me şa bikî. Ez ê bilûrê ji we re lêxim hindekî bibim welatê bav û kalan. Belê. Yanî dengê bilûrê gelek xweş e. Keko te me heland, te me heland, te me maşand keko ya wala bilûrisa ne. Ê stranê te kîjanî me re bêjî keko? Strana çiqas wextê me heye? Ez du strana yekî bêjim. Mêvanê me hene Tamam, Hela gudariya stranekî bê bikin pişt re em ê bibînin hela. Strana felekê ez ê bêjim. Guda, da bêje, guda bêje keko can bêje. Ev jî ya Reşîdê Basû ye. Ev jî ya Reşîdê Basû ye. Ay felekê mala xuşewtî tê dikişe nakişe. Qet neweste. Ema mi gol notira dora çema kefi gerî neke ye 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 xapînoke. Ay felekê mala xwe çewtî gerekî merivî tibara xwe cahil cuhilê vî zemanî nênî. Cahil cuhilê vî zemanî wisanin notanê werisê rizê. Lo felanî piraşkestî Were hay felek hay felek hay felek hay hay felek Dest yarê felekê li me çune Lo mane kulek Ay felekê mala xurşevtî xelkê ketiye peyhan û malê dinyayê dinyalikê wezê bime maşiqê be nazira lo çavê bile. Nay felekê mala xuşevtî qîstî malê bava da. Lo çiqa xweş e. Nem gubuktî malê mêra da. Lo gula geşe. Ay felekê mala xuşevtî wexta meriv dikeve ber kar û barê dinê dibe dayka dergûşê. Wisane teyrekî refa miqete dûrî xwe xwedana bikeve per û baskê. Biweşe. Were hay felek hay felek hay felek hay hay felek. Dest yarê felekê li me çune Lomane kulek. Ay felekê mala xuşevtî xelkê ketiye peyhan û malê dinyayê dinyalikê wezê bûme maşiqê ber nazira çavê bele. Ax felekê. Usta ax felekê. Stranekê jî kerema xwe na stranekê jî. Stranekî dibêje. Erê stranekê jî bêje. Lê bi govendê, ha bi govendê. Govendê bêje. Yeko min yeke govendê bêjim çaxê milet bireqise govendê bigire malê xwe da. Nekî deng bilind ke. Lê bi govendê, lê bi govendê, lê bi govendê, lê xweş lewendê, lê bi heyrana min bi qurbana, lê lê bi heyrana, lê bazinê zendê, ez kerba te hatime bendê, lê ez kerba te lê hatime bendê, lê bi govendê, lê bi govendê, lê lê bi govendê, lê xweş lewendê. Lê bi govenda sor gul gulî, lê xweş govenda sor gul gulî, kesk û sor û zer xemilî, lê kesk û sor û zer xemilî, ser govendê mil bi milî, lê ser govendê mil bi milî, lê bi govendê, lê bi govendê, lê lê bi govendê, lê xweş lewendê. Îro gundê me dawat e, lê xweş govenda malê govend, govend geriya xet bi xet e, lê dîlan geriya xet bi xet e. Ber govendê girtiye metelê Min govendê qîza metelê Lê bi govendê lê bi govendê lê lê bi govendê lê xweş lewendê. Sihet xweş sihet xweş her bijî Xwedê bikim ev govend mala hemiya de hebe govend ji malê xelqê neqete yanî Xwedê bikim û te ça kêfa me xweş dikî Xwedê bikim kêfa te jî îsa timî xweş be. Gelek spas dikim ez niha Sersala we jî pîroz be sersala te jî pîroz be. Kesên Gelek gelek kesên me sersalê îsa bibînin serkeftî bin bira albûmê we derkevin yanî çi nêtê we hene bira Xwedê miyaser bike. Gelek gelek spas dikim ez jî niha va kesên me temaşe dikin godar dikin em wan gelek gelek silav dikin û sersala nû wa hemûyan pîroz dikin û di bernameyê we de di jiyana we de serkeftî bin û jiyanek xweş dixwazim ji bo we. Bimîne xweşiyê de xweş bî dema we xweş bî heta car. Mêvanê niha helbet rêjê me mêvan hazir dikin ez dîsa dibêjim yanî kêfxweşiye yanî ev sersal gelek gelek eyd hene gelek hemî eyde jî em derbas dikin û xwe hez jî dikin lê sersal bi bi rengekî dinê bi kêfxweşîke dinê dide mirov yanî tiştekî Wek çîrokê heye zarok timê hêviya tiştekî ne yanî mezin jî dibêjin vê salê de nêrînê wan a yanî hêviyê wan a timê vê salê ve sala teze ve girê didin û dibêjin wê ese saleke xêr be bereket be xweş be em zarok bûn jî çaxê ev tê bîra min ez nizanim kîjan helbest de nivîsîbû digot çaxê kalê berfê tê divê Sala teze, can teze, çiqas xweş î, çi şîrin, kalê berfê, rûdanpûs, meraniye, sêv û gûz. Yanî hêviya wan tiştan e, hêviya hêviya wan yanî tiştekî majîk in. Timê ne ku tenê zarok e, mezin jî. Û ev Xwedê bikim çaxê ev hêvî ti car nemire. Timê yanî hêvî divê timê jî dawî dimire û ez hêvî dikim çaxê her hêviya yê her yekî bira bi qasî qeweta wan a bi qasî kêm hanê zêde bira bê serî çaxê milet bira kêfxweş be. Ne ku tenê Kurd û Kurdistan û Êzdîxana me yanî temamiya dinyalîkê bira saxî û silametî bîne. Bira Xwedê ev Ça dibêjin avekî ser vî agirî ke kîjan kî derê çi dişawite û û çi xirab dibe û bira saleke xêrî be bûna hemiya. Îlayî taybet bûna miletê me, bûna Kurd û Kurdistanê nema miletekî gelek zêrandî ye. Bûna Êzdîxana me yanî ev fermanê dîtin ev niha Şengala vêran bê avakirin yanî her nêtê baş Pêşketinê baş bira wan vê salê de vê salê de bira çêbe bona temama. Mêvaneke me jî gelek dixwest îro tevî me biya tevî me biya lê lê mecal çênebû dema min çira seva wên kêmasiya gotin dema şerê Ukraynê jî hûn zanin malbeta wê jî Ukraynê Tên ema gerekê malbet yanî ev sersal jî sal eva yanî ya malbetî ye. Vê rojê malbet timam topî ser hev dibe. Tên rex hev rûdenên yanî guhê wana ser hev e. Îcar dengbêja me jî dengbêja me jî Natalî îro Gerekê cîkî rastî malbeta xwe bê, rastî malbeta xwe gerekê bê û nema jî nikaribû hazir biya îro bernama me de. Lê ew ê dîsa dîsa em gelek spasdar in bona wê tiştê vîdeok hazir kiriye, hin pîrozbahiya xwe dişîne, hin jî stranekê temaşevanê me re dişîne. Bira niha rê jî me bîne ser ekranê pîrozbahiya Natalî dengbêj. stranbêja me ye Netalî bîne ser ekranê û piştre jî em ê gudariya strana wê bikin. Kerem kin. Heval û hogirên hêja, dostên ezîz dilovan, me sala 2022 li pişt xwe hîşt, em ketin sala 2023. Sala 2023 li we û li malbatê we pîroz be. Hêvîdar im saleke bi xêr be, saleke ji bo gelê Kurd, sala aşitî û aramî û azadiya gelê Kurd û Kurdistan be. Di vê salên Pêşiya me de hêvîdar im hemî armancên me bi hêz û bi yekbûna gelê Kurd em pêk bînin. Hûn here bin. Gelek gelek spas. Bihiştê bihişte welatê me bihişte Bihiştê bihişte welatê me bihişte Deşt û zozanên te nav û dengê çiyayên te Deşt û zozanên te nav û dengê çiyayên te Tev bi xêr û bêr e kaniyê zêv û zêr e Tev bi xêr û bêr e Kaniyê zêv û zêr e Warê min binêr e gelek wekî şêr e Warê min binêr e gelek wekî şêr e. Debîne debîne mizgîn ya xêrê ji me bîne Debîne debîne mizgîn ya xêrê ji me bîne Dilê Kurd xemgîn e jê nû va tu wê vejîne Dilê Kurd xemgîn e jê nû va tu wê vejîne Ew vîna me dil dabû kanîya kul û derdan Ew vîna me dil dabû kanîya kul û derdan Welatê me Kurda rizgar kin em ji nemerda Welatê me Kurda rizgar kin em ji nemerda Bihişte bihişte welatê me bihişte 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 Kurdistanan bihişte Tev bi xêr û bêr e kaniyê zêv û zêr e Tev bi xêr û bêr e kaniyê zêv û zêr e Warê min binêr e gelê te wekî şêr e Warê me binêr e gelê te wekî şêr e. Her bijî stranbêja me Natalya, em Natalya re serketinê dixwazin. Sala sala teze jî ya wê û ya malbeta wê temamî pîroz dikin. Bira tu car destê qîz û dayîka û malbetê hev neqete. Yanî Rojekê jî ne ku bêjim asa cîkî bibînin bira ser erdê xwe bi mala xwe de hemî hev re rastî sersalê bên. Dîsa carekî bira sersala wê pîroz be û spas ku evê evê ev vîdeo me re şand. Temaşa wan hêja. Gelek peyamî me jî hatine gerekê stran yanî hunurmendekî me jî heye Zerdeşt Merdînî eva mîdîratorê û pêşkeşvanê bernama civak û hunir e ser Nûroj TV. Helbet ne hazir e vê hazir be ev jî niha tevî me be. Lê heta hîngê ez dixwazim bêjim çaxê gelek peyam jî hatine û em Ez spasiya xwe didime hemiya kê îro me temaşe dike, kê me re nivîsiye, yanî ez sersala vana jî pîroz dikim, bira saleke xêrê be. Bira em her sal isa her car rastî hev dibên û hev bivînin, hev hez kin û hev şa bin. Ez ê niha çend peyama bixwînim heta mêvanê me yê dinê jî eger hazir in û tên. Andoy Çilderûk jî dinivîse ez bawer im berbang tê wê sala te va bibe sala pêşketina çand û zimanê kurdî yektiya rêber û partiyê me sala we hemiya pîroz be. Spas kek Ando sala te jî bimbarek pîroz be pir salên isa bibînin. Peyamên dinê jî eger bîne ser ekranê ez ê bixwînim. Gelek silav û rêzê wan hebûn. Ez Huseyîn Almaz dinivîse hemû Kurdên serxwebûna Kurdistanê girêdayî ve sersala wan pîroz be. Keko sersala wan jî pîroz be. Spas ka we wade dît hûn tevî bernama me bûn. Mehmet Çakmak dinivîse dengê we, dilê we, keda we, awaza we ji dinê be we sihet siheta xweş dengê dengê bêje hêja her her bijîn. Yanî dengê hêja erê dengê hêja. Huseyîn Rênas dinivîse dengê Dil te sax be, deng û dilê te sax be. Spas Ozan sala we jî pîroz be. Yanî dest xweş Rêzdar Hekîm û yanî gelek mêvanê me yanî spasiya xwe didine Stranbêj Hekîm û gelek spas. Elî Osman Îldirîm dinivîse xebatkarê Berbang TV hemû mêvan û temaşevanên sala nû pîroz be. Sala we jî pîroz be, mala we ava hûn tevî bernameyê bûn. Mîranê Okê eva wênekêşê me yê navûdeng e. Xwişka Leylê sala 2023 saleke eşîtiyê be, serkeftinê be û mêvanê te re Îskoyê Dasinî bira re û mêvanê te Wekîlê Huseyîn re û hemiya re wan re sersala wan pîroz dike. Spas. Têmûrê Xelîl eva rojnamevan, birayê me yê hêja, zanayê me yê qadirgiran ev bernameya dewlemend û xweş pêkanîna armancên Kinyazê Îbrahîm û Yûra Nabîyê ve reme wana be û rastî jî eva bi rêça wana îro diçin. Azad Doskî dinivîse sersala we bêt û hemî hemî gelên Kurd û Beyt Avid Kurdê Rûsyayê û Qawqasê ya hemû bimbarek û pîroz be. Spas gelek sala nû li gelê Kurd pîroz be. Silav û rêz bo mêvanên wayên rêzdar. Spas gelek andu çiler ku dinivîse dengî dinê be sersala we pîroz be xêr û bere bereket be. Bereket be. Ejat Yilmaz dinivîsin silav û rêz silav û rêzê me jî hemiya re heye yanî Îro rojeke gelek taybet e, gelek rojeke xweş e. Fatîme Rizgoyan dinivîse sala we hemê bimbarek û pîroz be, xêr be, ser xêrê be. Bira bona hemiyê ev sal saleke xêrê be. Cemal Êlma dinivîse ser sala we û gelê Kurd û Kurdistanî yan pîroz be. Yanî bira bona hema nema her yek ez çawa dibêjim vê salê ve gelek mirazên nû girê didin, gelek nêrînên xwe ya nû girê didin. Hadîs Çengîz birayê me Delal dinivîse Leyla xanim bername wa û mêvanê mêvana pîroz be ser xêrê be. Spas gelek. Mehmet Yunus dinivîse ser sala we pîroz be. Yanî Ez gelek spasdar im wana karê xwe hiştiye û îro me temaşe dikin. Zekî Babûr silav we re sersala hemî Kurd û Kurdistanê pîroz be. Edward Suleymanov dinivîse sersalê hemû miletê Kurd pîroz be. Yanî çiqas çiqas yanî xwestek û hizretên xweşik hene. Sadî Ûsiv dinivîse ez sersala we hemiya pîroz dikim. Pîroz dikim sersala we jî pîroz be. Mîr Bedirxan Cûdî dinivîse sersala we pîroz be. Yanî yanî hemî hemî yanî pîrozbaya xwe dişînin bona sersalê. Zagros Omer dinivîse sala nû li gelê Kurd û Kurdistanê pîroz be. Bi taybetî sersala Kurdên Sovêt de berê û Kafkasyayê bi xêr û xweşî be. Xêr û xweşî we kêm nebe birêz Zagros yanî û sersala we jî pîroz be. Yanî eva peyam bûn çaxê şandibûn temaşevanê me şandibûn û gelek jî gelek jî dinivîsin gelek jî ez zanim temaşe dikin lê nanivîsin û ez mêvanê xwe hemî temaşevan hemû mêvana kê îro hazir bûn ez spasiya xwe didime wana sersala wana dîsa carekî jî pîroz dikim. Sersala wana dîsa carekî pîroz dikim bira sala xêr û bereketê be yanî bira sala malbetiyê be yanî sala malbetiyê be û sala xêrê be bona hemiya bira ev hêviya mirov vê salê ve girê dide ti car bira nemire ti car gerekî nemire û bira Azayî be, serkevti serkevtin be û yanî tenduristîke baş jî be û. Aha, ancax mêvanê me hate stûdyoyê gelek gelek spas. Lê ez ev jî zanim me pêş de mêvanê min gotibû wekî mêvanê wî mal de hene lê dîsa dîsa ez spas spasiya xwe didim çaxê wade dît wade dît û hate stûdyoyê. Mêvanê me ev Zerdeş Mêrdînî ye diwekî gelek gelek temaşevanê me lê najî nakin najî nakin lê niha niha vê nas kin vê baş nas kin. Ew ne ku tenê hunermend e ez gelek lê dişopînim û gelek stranê stranê wî hez dikim. Hingê evî pêşkêşwan û moderatorê bernama civak û huner ser Nûroj TV ye yanî wak wak me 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 zêdetir Berbang TV zêdetir timê bernamê xweş çê dike bernamê yanî hinekî bername kîjan tu dikarî bifikirî û û û fikra fikrê xwe bêjî binivîsî lê îro îro mêvanê me wek hunermend wira hazir e wekî hinekî bi stran û awazê xwe ve hinekî temaşevanê me beşera temaşevanê me xweş ke û bibe mêvanê temaşevanê me û wî germaya xwe û germaya wan strana bidê de. Tu bi xêr hatî ser çava ser sera hatî ser sala te pîroz be. Gelek gelek spas hêja Leyla Xan ez jî spasiya we dikim ku we em îro dawetî televizyona Berbang kirin. Ji bo te û ji bo tevaya xebatkarê Berbang TV em bêjin silav û rêzê xwe ji we re dibêjin û em gelek gelek spasiya we dikin. Karê we jî em pîroz dikin û em hêvîdar in ku gelê me sala nû de aşîtî, aramî û tifaq em jî mîna gelê cîhanê bijîn û gelek gelek spasiya we dikim hêja Leyla Xan. Spas dîsa dîsa gerekî carekî spas ez serkeftinê wa û bernama wa jî serkeftinê dixwazim em karekî em karekî em hev re karekî dikin em dixwazin çaxê ev çanda me kultura me vêja me zimanê me zimanê me ola me yanî neyên dakirinê yanî bê xwaykirinê. Belê spas. Ez dixwazim vê jî bêjim hêja Leyla Xan rastî jî berê wer derfet tune bû ku hem taybet hunermend hûn zanin televizyonê Kurda ê zatelîtê çêbû bû lê mixabin weka bêtifaqiya di nava saziyên me Kurdawariyê de netewî heya niha tifaqeke netewî çê nebûye ew jî Medya me Kurda jî di satelîtê de ew jî her kes endamê xwe dibê. Ez xwe çûm yanî ez xwe gelek derva çûm televizyonê satelîtê jî lê em spasiya teva dikin. Lê ev medya civakî taybet jî ev dema dawî ku ev dîjîtal televizyonê medya çêbûna derfet ketî destê me hem hunerî hem karûbarê civakî hem ji bo netewê rastî jî heger ku em delal bi kar bînin karekî pîroz e û derfetek baş jî ketiya destê me. Ji ber wê jî em jî gorî qeweta xwe hem di beşê hunerê jî de û hem di beşê civakê, çandê, kulturê jî Tiştê tê li ser milê me em nabê tenê bila gelê me civaka me milet bicivînê û em ê rêjin sasa xwe hen lê lê lolo bêjin. Ew tenê ne bes e. Erê ew jî çêdibe, ew jî çêdibe lê ger hunermend tenê wê bifikirê û civaka wan di rewşek xera de bê li pirsgirêkê civakê jî destê xwe navêjiyê ew ez hinek şaş bînim kêmasî dibînim. Ji ber ku gelê me di vê rewşê de bê taybet civaka Êzîdî hêja Leyla piştî vê fermanê rewşek xerab de ye yanî fermaneka spî li ser wan e piştî ku ji axa xwe dûr ketin ew fermaneka spî ye. Li ser axê îsan bijî 73 ferman li serê wan rabûn ji ber ku axa xwe bernedan û parastin parastin xwe parastin. Pêşiyê me lê di vê fermana dawî de axa xwe berdane bi sed hezara Êzîdî niha axa xwe berdane û fermanek spî li ser. Wana em jî hem ji bo rewşenbîrê xwe hem ji bo pêşkêşvanê saziyên Êzîdiya kêmasiyê wan çi bin, başiyê wan çi bin em tînin gorî derfetê xwe em li ser nîqaş dikin û em wan tînin hemberî gel bila gel wan nas bike şaşiyê wan û başiyê wan jî em xizmetê wisa jî dikin. Lê karê xwe yê hunerî jî em Hunerî jî, hunermenda jî bê cudabûn, bê ferqî mêl vê hizbê, vê hizbê ew li ba me tune. Gelê me, hunermendê me dibêje ya hidûdê sinir, hidûdê hunerê tune ya, zimanê hunerê tune. Kî bê bila bibe, em bê cudabûn, em wan dikin mêvan, em wê xizmetê jî dikin. Spasiya we dikim hêja lê. Serkeftinê we re dixwazim. Dibêjim eva kar e, kar em gerekê bikin. Karê miletê me gerekê bikin, gerekê bidine zelal bikin, gerekê bidine nîşankirinê. Yanî kêmasiyê xwe eger tu kêmasiya xwe nizanbî tu nikarî rast kî jî wan kêmasiya jî. Esa nake. Rast e. Kerem ke, fermo. Baş e, spas ez ê. Îro îro bernameke taybet e ya sersalê ye yanê gelek em nêrîn û meremê xwe vê sersalê we girê didin û bawerim wê bê serî jî. Erê em pêşî sersala em rojeka şahiyê em derbasî saleka nû dibin. Kam pêşî stranekê em pêşkêşî temaşevana bikin? Hêja Leyla. Klaseka straneka ez ê straneke klasîk bêjim pêşî. Nizam deng baş tê hêja Leyla deng day. Erê deng baş tê. Deng baş tê. Ay delal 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 bavê seyranê. Bavê seyranê delalê dila Kuro dino ma xirabonena Mi got jê vara Xwedê vaz gazî te kim tu çima tu deyna kê Delalê dilê min o Tirana bê ji xem û xeyala dilê min û xwe re Wa simbêlê reşa xeytanî tu hine nake. Canê canê dengî dinê be. Erê tu ê herê xwe berdê Diyarbekira xwe pak Devê dayra û mehkema lo tu venake. Erê tu ê herê gazî qazî mela û miftî Wa şêx û pêşîmamê Şingalê nake. Tu zanê sêng û berê min qîzê min evdalê Gihana li ser can û cesetê xwe teşkîl û tapo nake. Gidilo loy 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 gidilo loy. Gidilo loy gidilo loy gidilo loy gidilo loy Gidilo loy gidilo loy gidilo lo bavê seyranê. Gelê gund û jîrana hevala hogirayê Min got navbera min û orta min û bavê sêro Delalê dila yek xaniyana wela yek dîwara. Lo delalê dilê min o De tu ê îro îşev pihîn keş azmanê jorî lêxe Di orta min û xwe xera bike lêxe bîne xwara. Ba tu zanê sêng û berê min xîzê min evdalê Yekî ji te ra sêva ê di hinara De tu ê tê bê îşev sêvê bixwe Hinarê bibe ma ji rojê rojiya ra Ji xwe re bike şîv û fitara Lo delalê dilê min o Ba tu zanê baştir a ji mala tawafa Şêxî Kala. Gidilo loy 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 gidilo lo bavê seyranê. Îca dengê Der ha belê. Aynû dengê ta dengê te tune bû ana te ya. Ha de. Min got saet xweş dengî dinê be. Sax bê spas gelek spas. Ev jî ji klasîkê me stranê me yê klasîk in ê gelerîna yanî em bêjin em dengbêjin em Neheqiyê li dengbêjê xwe dikin bes em xwazin şagirtiyê wan bin hêja Leyla. Em çi bikin şaxa em bêjin dirêj in ev gelekî dirêj in ev stranê me. Me jî ji dengbêj şagirtiya em gorî xwe em pêşkêşî temaşevanê xwe dikin em hêvîdar im dilê wan be ez straneke xwe ji gotin û awazê xwe ez diyarê we û temaşevanê Berbang TV dikim. Bas fermo. Ji nebûnê ji dûr te ketim berê xwe da xerîbiyê. Ev çend sal im ji dûrî te me tu li ber çavê xwe nediyê. Ji nebûnê ji dûr te ketim berê xwe da xerîbiyê. Ev çend sal im ji dûrî te me tu li ber çavê xwe nediyê. Tu li ber çavê xwe nediyê. Were were wer hevalê te şêrînê pir delalê lê bi Xwedê ji bîra min nalê ne sibehê û ne êvarê. Tija ji bîra min nalê siba nîvro û êvarê ne sibehê û ne êvarê. Ji bona te ez karkerim, li cîhanê li te digerim. Bila dinya bazanibe, ez evîndarêm çavê reşim. Ji bona te ez karkerim, li cîhanê li te digerim. Bila dinya bazanibe, ez evîndarêm şoreşgerim. Ez evîndarêm çavê reşim. Way war wera wer hevalê te şêrînê pir delalê Ê bi xwe te ji bîra min narê ne sibehê û ne êvarê Ti ca ji bîra min narê sibeh nîvro û êvarê Ne sibehê û ne êvarê Way. Evîna te pir giran a, hem derd a û hem derman a. Kesek halê me nizane, ev çi dema û çi zeman a. Evîna me pir giran a, hem derd a û hem derman a. Kesek derdê me nizane, ev çi dema û çi jiyan a. Ev çi dema û çi zeman a. Way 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 werî hevalê te şêrînê pir delalê ê bû Xwedê ji bîra min narê ne sibehê û ne êvarê ti ca ji bîra min narê ne sibehê û ne êvarê sibe nîvro û êvarê. Siheta te xweş. Te te kêfa temaşevanê me xweş kir yek dinivîse hunermendê me yê deng xweş divê deng awaz dinê wa silav dikin erê te kêfa gelek xweş kir lê vira yek an du çildergûşî dinivîse eger rêjê me anî ser ekranê ez ê bixwînim digo wa wa Merdîn hîşt hûn çûne Çûne çayê Gidî Lolo kekê hêja ya dua Merdîn Merdîn lê ye divê bêjim yanê tiştekî wisa nivîsî ez nizanim helbet straneke Merdîniyê dixwazin Mêrdînê dixwazin. A Mêrdînê. He helbet straneke Mêrdînê dixwazin. Yani divê Xwedê wa straneke hîç min Mêrdînê hebû de baş e. Ka ez ê ez ê siwaro bêjim çend şexe siwaro em her Mêrdînê. Erê çend devga bêjim erê. Lolo siwaro eyra qurban min go wezî ne li vir ê. Lo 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 ne li wê ma. Wele siwaro min go wezî perça gawrê reş û tarî. Lo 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 tevlû bê ma. Erê heyla siwaro lo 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 li me xerîbê. Erê heyla siwaro lo xerîbo min xerîbo min. Wele siwaro min got îro ne min û ne li girê. Lo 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 gil herînê Elê siwaro min got îro tavekî xwe kar kiribû ji kela Lo lo vê Mêrdînê Destwaro dêne milêya şaxekî xwe bar dabû Mazil Evdînê nava Lo lo Nisêbînê Destwaro şaxatî xwe berdabû ser dêra çûmera ser çola Lo lo vê Marînê Destwaro tiştî hatiya serê min û bavê Mahmûd Gula Siwara bila îro nê serê Lo lo Memozînê Herê hela Siwaro Lo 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 li me xerîbê Herê hela Siwaro Lo xerîbo min xerîbo min. Wala siwar û heyra qurban min got îro ez ê rabim rêka Diyarbekira xopan li ber xwe dinê Lo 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 bilezînê De min got ez ê herim bi textê hakim û sewciya bigirim bi van desta Lo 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 bihejînê Di hêviya min Şêx Evdilqadir lê Gêlanî Mazil Evdînê nava Lo lo Nisêbînê Ne min got belkî efwa Fêris û pêlewanê me Kurda di hepsa Diyarbekirê û Simaîlê eyo Lo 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 bi xwe re bînê Eylê heyla heyla siwaro Lo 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 li me xerîbê Erê heyla siwaro Lo xerîbo min xerîbo min. Saet xweş. Mamosta bernama me êdî ser hev de tê. Em ê niha êdî du saeta zêdetir e em bernameyê dirêj dikin. Belê, belê. Lê ez dixwazim spasiya xwe bidime hemû temaşevanê me kê îro tevî me bûn. Spasiya xwe bidime hemû mêvana kê îro vir hazir bûn. Spasiya xwe gelek mezin ez didim hunermendê me, dengbêjê me Serhed Devrêşê Serhed yanî îro evî karekî mezin kir yanî rêjê me ye îro karekî gelek gelek mezin kir. Hemû karkerên me spasiya xwe didim lê ez spas spasiyeke mezin were keko can îro vir hazir bûn. Û dîsa carekê jî ez sersala hemiya bimbarek pîroz dikim bila saleke xêrê be, saleke eşîtiyê be, saleke germayiyê be, saleke malbetiyê be, saleke tenduristîke baş be yanî saleke hevhezkirinê be. Bira hêviya me tu car nemire, bi riya me geş e û ev şemsê me yê ev roja me timê jî wê wê riya me veke, wê derê her tiştî ber me veke û bê hevara Şengala birîndar jî. Lê ez dixwazim niha ev dawiyê hinekî yanî bi strana xwe xweşik we bikevî mala her yekê û hinekî beşera wana xweş kî û em jî ser hevdu de bînin salê. Belê, ez jî spasiya we dikim û taybet hunermendên hêja kek Derwêş Serhedî Rastî jî ew jî karekî dikê normal ev karê siyasetmedarê me lê em jî xizmetekê dikin. Min got yanî hunermend jî ne tenê. Karê hunerê tiştê ji ser milê wî tê pêwîsta bike kekê Derwêşê spasiya wî dikim em zû va zû hunermendê hêja hev du nas dikin. Me gelek şahiya daweta de li Elmanya li hev lê xistiye hev re muzîk gotiye. Em sersala wî jî pîroz dikin û hemû xebatkarên Berbang TV. Berbang TV û em hêvîdar in ku sala 2023 ya bibe sala aşîtî û aramiyê û wekheviyê taybet ev gelê me 300 hezar gelê Şingalê ji derve ya vegerê ser cih û warê xwe Amîn amîn. em azadî bijîn û ev şer û ev kuştin li cîhanê teva pêşî li welatê me û tevaya cîhanê dawî bibe û silav û rêzê min gelek spas hêja Leyla Xan spasiya we jî dikim ku we jî xizmet kir û em dianîn bîra xwe spas. Ez ê straneka min bes bêje ez ji te hez dikim. Ez ê yek evînî bêjim û hêvîdar im dilê wan bê. Erê evîn timê jî xweş e. Yani yani kerem Belê. Bes nebêje ji te hez kim ji evînê gelek tirsim Bes nebêje ji te hez kim ji evînê gelek tirsim Ji şêraniya te delalê bên diçikê û difetisim Ji şêraniya te hevalê bên diçikê û difetisim Bên diçikê û difetisim. Her du çavê xwe vedike dibê ku tu ji min hez bike Her du çavê xwe vedike dibê ku tu ji min hez bike Bi nerîna xwe hesûdî tê min bin axa sar bike Bi nerîna xwe hesûdî tê min bin axa sar bike Tê min bin axa sar bike Way bes nebêje ji te hez kim ji evînê gelek tirsim Ji şêraniya te delalê bên diçikê û difetisim bên diçikê û difetisim. Ez bê hêş û bê zeman im mîna darek rûta hişkim. Ez bê hêş û bê zewdan im mîna darek rûta hişkim. Divê ku tu ji min hez bikî beriya te yekê ez kuştim. Divê ku tu ji min hez bikî beriya te yekê ez kuştim. Beriya te yekê ez kuştim. Way bes nebêje ji te hez kim ji evîniyê gelek tirsim ji şêraniya te delalê bên diçikê û difetisim ji şêraniya te hevalê bên diçikê û difetisim bên diçikê û difetisim. Spas hezkirin mala kesekî kêm nebe mala we tijî hebû hezkirin be pîroz be sersala we hezar carî pîroz be sersala Gelek spas ji bo me teva sala we teva pîroz bê bi dil û can Spas gelek erê û nava xêr û xweşiyê bimînin û şeva we xweş bê gelek spas ji bo xebatkarên Berbang TV taybet hêja. Leyla Xan. Spas gelek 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 spas erê. De niha rejîme yanî nizam rejîme dinivîse vî Serokê Weqfa Kinyaz Îbrahîm Mîrzoyev, Refîkê Yekûb Mîrzoyev hazir e, ev jî dixwaze temaşevanê me pîroz ke ca kerema xwe bira rê jî me bîne ser ekranê Refîk û em xilas kin. Bi vî ve em bername xwe ser hevdu de bînin û xilas kin. Birêz Devrêş Yanî birêz Refîk ne hazir e yanî wê tevî vê bernamê be yanî ne em gerekê bizanbin ca kerema xwe mêvanê me bîne ser ekranê. Erê gelek niha mêvanê me yê bê ser ekranê yanî gerekê hê destpêkê gerekê birêz Refîk Yekûb bibiya mêvanê bernamê lê hinek astenge çêbûn û niha dîsa mala wî ava dîsa mala wî ava xwe pê re giyand û dixwaze daviyê daviyê gilê xwe yê pîrozbaya xwe temaşeyanê me re bişîne û temaşevanê me pîroz bike. Yanî ez dixwazim bêjim çaxê her yek her xeva çîke vê vaqvê yanî karê xwe dike bi dil û can karê xwe dike bi bi timamiya hêza xwe evî karî dikin çaxê tenê ne ku tenê bername her karekî hildidin destê xwe çaxê bi pîrozî bimeşe. Û isa jî ez eva niha gilê min dereqa birêz Refîkê Yekûb de bû, dema ez dîsa dibêjim gelek karê wî giran hebûn, gelek karê wî ferz hebûn, lê evî çû ev karê xwe jî kir, lê pê re jî giyand çaxê bê bigihîje bernamê jî. Îro gelek gelek rastî jî Ne ku eva pes ne, ez nikarim bêjim em pes ne. Eva xebate çaxê tê kirinê yanî ez fikra min dereqa Kurdê Qazaxistanê ne, rastî eva kar e û xebata kîjan tê kirinê û gerekê bê gotin. Û nema jî îro haqas gelek gelek spasdarî û gelek gotinê baş hebûn dereqa Kurdê Qazaxistanê re. Û ez nema jî dixwazim bêjim ev sala nû sala nû û bawer im ne ku dixwazim bêjim û ez bawer im jî wekî wê sala nû eger wê wadê kin de haqas kar û bar hatiye yê baş hatiye kirin û haqas gênc tevî van karî bûne û niha gelek projeyê wana nû hene û Helbet ev di û ev ka yanî hêza wana jî û cêribandina wana jî gelek bûye di wan du sala de helbet wê sala 2023 de hê gavê baş bêne kirin hê bi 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 yanî bi Kêmas ne ku kêmasî bi bi xwestineke baş ev tişt gerekê bê kirinê û ez dixwazim bêjim çaxê du çildergûşî divê ne saz û kulan wekî nîbe ker û gêj e ev dinya. Eva helbestvanê mezin Şikoyê Hesen dibêje rastî jî isa ne saz û kulan wekî nîbe ker û gêj e ev dinya. Û Hinara Tajdîn helbestvana me ye qedir bilind hêja tev bûye û dibêje xanima Leylê ez bi dilê germî sala we û mêvanê we ye nû pîroz dikim. Bira sala bîsisiya bibe sala azadiya netewa me û isa jî temamiya cîhanê re. Helbet wisa ne. Yanî ev aşîtî û azayî ne ku tenê eger temamiya cîhanê de ev aşîtî û azadî hebe helbet miletê me jî wê aza be û her malekê de bire ev tişt hebe. Ev aşîtî û azayî her malekê de bire hebe. Ez dîsa diwakilînim her yek sala nû meremê nû nû hêviyê nû girê dide û bawer e wekî wê bê serî. Gelek dirêj bû bernama me. Ez bawer nakim mêvanê me gelek îro gelek mêvanê me hebû. Ez rastî bêjim gerekê îro dengbêj Qazo jî hazir biya îcar şanoger Bînbaşî Axî jî gerekê îro hazir biya. Nivîskara me Diya Ciwan jî gerekê îro hazir biya. Lê gelek asteng çêbûbûn bi înternetê de. Mesela Kurdistanê digot eva heftêke heftêke yanî înternet tune ne û em na nema jî nikaribûn biketinayê de. Esa jî Gurcistanê jî divê înternet hat tê û hat diçe yanî nema jî nikaribûn tev bûna. Lê niha êdî du saet zêdetir e texmîna min bername me diçe û ez nizanim lazim e dîsa hêja mirêjê me min re dinivîse wekî hunermend Kazo hazir e û ev jî dixwaze tev be. Refikê Yakûb jî Mîrzoyê jî hela ne hazir e nikare tev be lê lê babarim eger yek hazir e ez dikarim hêvî rêjê me bikin çaxê bira bên ser ekranê û em biva bikaribin bernama xwe zû serhev di de bînin. Eger ne hazir e em ê xatirê xwe temaşewana bixwazin û dîsa carekî jî sersala wana pîroz kin. Bira saleke xêrê be, saleke bextewar be, saleke malbetî be, saleke yanî tendirustîke baş be û saleke yanî kêfxweşî be. Çaxê mirov dibêjin îsal sala sala kêvrûşkê ye. Rast e kêvrûşk heywaneke tirsonak e lê çaxê lazim e tu bidî pey tu nikarî lê bigirî. Yanî leza wî heye, beza wî ye xurt heye û ez dixwazim çaxê vê salê de yanî ev heywaneke nerm, heywaneke yanî nazik bikaribe wê salê yanî kêfxweşê mirova re bîne. Naskayê mirova re bîne û rehetê mirova re bira bîne. Ez navêjim divekî hêlanê mirov negihîje zaf hêlanê bilind lê bira ew ê rehetiyê, naskayê û germayê heywana nazik mirovetiyê re îsal bira bîne. Û Rêje me dîsa dinivîse du deqa bisekin ez nizanim çira mêvanê me derengî dikevin lê bernama me gelek dirêj bû hûn me biborînin. Helbet her yek dixwaze pîrozbaya xwe bêje, her yek dixwaze wa pîroz ke temaşevanê hêja û nema jî timê rêjê me dinivîse ha bisekinin yanî tev bûne. Ez dîsa dibêjim eva problema pirsgirêka înternetê ye. Înternet nebe niha gelek Yanî mêvan li vir hazir bûn û wê wade jî hinekî zû ser hev de bihata. Lê binêre gelek mêvanê me teze nû nû dikevine bernamê û dixwazin eseyî dixwazin eseyî temaşevanê hêja dixwazin eseyî wa pîroz kin sersala wa pîroz kin. Yanî hunermendekî wek Kazo Hazir e û ev jî dixwaze wa eseyî pîroz ke. Rastî jî ev a spasdarî ke mezin e. Bona me lê nizanim çi re derengî dikevin. Lê ez dîsa dibêjim sala teze ye, bira sala xêrê be. Niha Dayîk, xwişkê me, kevaniyê me ketine, xwarina çêdikin, karê xwe dibînin. Çend çend saet man, çend saet man vê niha vê vê masa xwe hazir kin, rast kin, rûnên tevî malbeta xwe, tevî zarokê xwe. Yanî eşq û şa ew ê salê derbas kin, wê salê re bêjin oxira xêrê be te re. Yanî çi kêmasî hebû jî çi bû dîsa em spasdar in. Em spasdar in. Spas te re. Çaxê em hene, sax û silamet in. Tu ça hatî isa jî Xwedê oxira te re be here û bira sala 23 jî bi xêr û bereket bê bikeve mala hemiya. Bira derê me bi kêfxweşî bikute. Bira derê me bi kêfxweşî veke. û nermayê, rehetiyê, naskayê, hezkirinê me re bîne. Bi bira kêmasiya lape yanî lape giran bira ev be, bira bi wek bernama me bi eşq, şa, bi awaz, bi stran be. Û dîsa carekê jî dibêjim sala teze saleke xêr û xweşî be. Eva eydeke, eva ceşneke çaxê ez bawer kim zaroka bigirî heta mezina evê ceşnê hez dikin. Hez dikin. Dara dixemilînin, yanî ahuwa min jî dar xemilandiye, min kalê berfê jî daniye, min kêvrûşk jî aniye daniye kêlekê wekî saleke xêrê be. Yanî dixemilînî tu bixwazî nexwazî dixemilînî. Nema em li Ewropayê dimînin. Eva ne ku tenê ez nikarim bêjim eva sala xrîstiyanan e ana tenê salê Ewropî ye ne eva sala hemiyan e hemî dikin evî salê. Sal tê guhastin. Tu bixwazî nexwazî tu evî salî dikî. Tu dixemilînî mala xwe. Tu xweşik dikî. Ne ku tenê mal, tu bajara dibînî, kolana dinêrî. Yanî her tişt diçûrise, her tişt xweşik e û bi hêviyê we girê dide. Bi hêvî dide te. Yanî vê baş be, vê baş be, vê biçûrise. Hêvîke nû dide te û bira ev hêvî ti car netemire, ti car nemire. Şeker Xwedê vê mêvanê me hazir in. Şeker Xwedê vê mêvanê me hazir in. Yani divekî min xeberdana xwe gelek gelek kir temaşevanê me îciz kir lê birêz Rafîk tu bi xêr hatî. Ev kî derî Ev tu kî derî ba me vira baranek dibare yanî heva ser te berfeke esa xweş e rastî jî berfa sersalê ye yanî berfa sersalê. Erê vele ez niha li meydana navê ser navê Abay wa meydana aşîtiyê meydana dostaniyê ye li çok şikir îro em li vê derê bere bûne par li vê meha yekê de li vira hinekî problem çêbûbûn lê îro Di vê meydanê aşîtiye, dostaniye, her kes bere bûye û sersalê pîroz dike, sersala Qudsê. Ez jî bi bi dixwazim û bi dil û can temaşevanê hêca û Kurdê me, Kurdê hemû cîhanê û miletê hemû cîhanê vê sersala Qudsê pîroz bikim û her kesê re cansaxî, saxiya tenduristiya baş bixwazim. Li vê meydanê gelekî înteresant e. Îro li vê derê ez çawa dibêjim ji ber dere vekî kameran baş nakişîne. Xwişka Leylê. Dibînim, dibînim gelek xweş e tê dibînim. Her tişt diçûrise, baş e, berf jî dibare, berf jî dibare çi xweş xweş e. Berf dibare û cemaet hîrê sekiniye ku niha saet dibe 12 her kesê ku şampanske xwe veke û wê sersalê pîroz bike. Êvîn Narîn Kerem Kuwerê niha her hestê keçê min jî dixwazin li we re we pîroz bikin. Mirazê te pê be. Sersala we pîroz be. Kamîle we pîroz dikin û dibêjin ku em temaşevanê hêja re û xwişka Leyla re û yekî ça dibêjin hemû hemû xebatkarê Derman Kîliyê re berpirsyar re birêz Dewrêş û Leyla xwişk te re cansaxî dixwazim. Hemû kê emek daye vê televîzyonê de, vê Vakfa Mamoste Kinyaz de. Kê gelê Kurd de îşekî baş kiriye ez ber ser her kesî serê xwe dibasînim. Ez pîroz dikim ba ev sersala kutê ba sala aşitiyê ve ba gelê Kurd de ça dibêjin 23 salê û ew ê dibêjin anlaşma Lozanê xilas dibe. Bo wê anaş ew ê de û sersal red dibe sedsalî gelê Kurd bigihîje amaca xwe de, bigihîje azadiya xwe de û sersalê vî terî bi berf, bi coş, beş derbas bikin. Ez dil û can Pîroz be sersala we. Xwişka me Pîroz be sersala we. Sersala we jî pîroz be. Pîroz be sersala we. Xatirê we Dil û can pîroz dikim we. Her kesî pîroz dikim. Bibînin selamet. Pîroz be sersala we. Gelek cî xweş bû. Erê. Birêz Refîkê Yakûb jî yanî sersala me pîroz kir û ez bawer im niha êdî bername me yê bê ser hev û rêjê me yanî pîroziya. Sersalê nû ev reklamê berde û em ê sersala xwe yanî bernama xwe em ê bi vî ve em ê yanî bigirin bernama xwe.